Bismillahirrahmanirrahim. Fıtra û fidye yan de jî zekat em dikarin bidin kî ya de jî em nikarin bidin kî. Em ê îro behsa wan bikim gorî mezhebê İmamê Şafîî. Yekê ku fitreyê xwe derxe tê bêjî ev fitra ferza stûyê min ê meha Remezanê îsal. Qelbê xwe de bêje bes e. Tê fitreyê xwe derxe. Fitra jî 2 kîlo 400 gram û zêdetir jî mirov dikare derxe. Hindek alîma gotiye 2 kîlo 200 gram jî çê dibe. Cinsê wî genim, ce, nîsk, nog, panîr, misir, van birinc dikare ser van derxe, ser van jî xweş bike. Kurê wê ku feqîr bin û jê cihê bin ya da diyê wî, babê wî, bapîrê wî, pîrke wî feqîrin, wî tê wekalet ji wan bistîne û dikare fitreyê van jî bide. Tê ew jî bêjin derxistina fitra meha ferza meha Remezanê îsal de em wekaletî didin te, tê wî çaxî dikare fitreyê van jî derxe. Fidye jî însanekê ku nikare rojî bigire, însanekê nikare rojî bigire, ew ê ji bo her roj ji nîv kîlo zêdetir 600 gram genim tê bide. Bêje wela ez ê dûz hesab çekim dikare rojê kêlwekî genim bide ya da birinc firq nake. Ev însanê bêje wela perê min ez ê pere derxim û çaxî tê teqlîdê İmamê Henîfî bike. Bêjî derxistina fitra de ez ê teqlîdê İmamê Henîfî bikim. Wî çaxî di bedelê wan de jî dikare pere bide. Di bedelê van tiştê ku me got û dikare bi gorî ku Diyanet belî kiriye 240 milyon pere jî fitra û serê rojê fidye dikare derxe. Gorî mezhebê İmamê Şafîî bedelê wî de jî dikare derxe. Bedelê wî em bêjin 100 milyon fitra ye, 5 milyon jî fidye dikare vî awayî jî derxe. Pekî mirov van dikare bide kî? Mirov dikare bide feqîra, miskîna, ev ê ku diber ilmê de meşgûl dibin, ev ê ku îflas kirine, ev ê ku hêja nûbûna misilman ê ku di rê de mane, van teva mirov dikare bide wan. Vî pirsî zaf dikin dibe kurê min ji min cihê ye feqîr e, keçe min ji min cihê ye feqîr e, mirov dikare zekat bide van, mirov dikare zekat bide van jî lewra ew feqîrin gelê misilmana. İnsan nikare bide kî? İnsan nikare bide diyê xwe, nikare bide babê xwe, nikare bide bapîrê xwe, nikare bide pîrke xwe wî çiqa hevraz here, nikare bide ewladê xwe yê piçûk û nikare bide neviyê piçûk ku rizqê wî stûyê wan de ye, yanî wan xwe dike, nikare bide van jî gelê misilmana. Bi vî awayî dî mirov dikare bide van qismê dî tev jî fidye, fitra û zekat mirov dikare bide van. Xwedayê Teala fitrê me û zekatê me ku em didin, fidyê ku tê em ê bidin, Rebbê İzzetê ji bo riza xwe qebûl bike.